Teqrîben bije ma di navbeyna paşîvê û bangî de bû. Em li mal bûn ema cîranên me telefonên me kir got em werin hal û mesele vene. Wala ema em hatî me ser girê agirê vî avayî veçitin û ev Qeyseriye xirsot ev Qeyseriye jî sot. Dikana min rastî ewil ne ber bûbû. Pêxemît etfayê zîna hatin agir ber bû dikana min jî. Yanî teqrîben bije ya min ama bes dîwar man. Min tiştekê dî nema. Ama ew mal û milkê me jî xir vê dikanê de bû xir çû. Ma tu zanî eyd û erefatin jî me dikandara dikanê xwe tijî kirin. Erê bar bike. Ama ew malê me yîne bo eyd û erefatê xira wisa ama xir bo agir û bo xolî û kete erdî. Eger şortê kare bê ne ev sîstemê me yê kare bê neyê dirist e. Eger ev e ne. Sîstemê me yê kare bê neyê dirist e warî dime segê bira. Ev e çi sîstem dinya alemê bigerî ev sîsteme nîne. Wan telefona min kir got ya girê ber Basîkê. Min ji telefona amlet xwe kir. Hindek ji wana ji Maltayê geheşt bûne vêrê. Ez xwe jî li pişt fermandeyê me, Heyî Şorte. Ez jî geheştîme vêrê. Min wekî ez bînê min çi nedît çi herîqe li vêrê bûn. Min sehkirê herîqek hat. Ew herîq jî ji dikana min derbas kir. Çû nîveka agirî, di agirî temrînit. Min telefona send herîqê kir ev cihê reqemê tu li def me. Gotî ez xelen nebim çku ez jî piçekê şapelîm. Bes ewî got te min senterê me yek herîqa tê de. Ê min gotî telefona senterê dî bike bila herîq hêşta bên û agir nehate kontrol kirin. Vêca ez nizanim bes dîtina me bînim enî xeletiya ji wan a çêbûye ev cihê herîqê wan a cihê agir vemirandinê. Ya kes ji hêlekê mesele min a şûl kirî çend sal a heta ez gihiştîme mesele vê derecê. Li vê derecê jî mesele parê min çûn û ez careka dî mesele îna me pêş çend salê dî ve. Wekî bêjin em pişto pêş zarandin.